Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan ew însanî ku digirî ji xofê Xwedê Teala di ser nimê ew dean de ew ji xofê Xwedê Teala tirsê Xwedê Teala. Vî tiştî di Riyadus-Salihîn de kitabê Riyadus-Salihîn Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê Weyexirrûne lil-ezqanî yebkûn we yezîduhum xuşû'a Ew însanî mu'min ew wî ji Rebbî xwe hez dike. Wextî Quran tê bendê xwendin ew wextî ayetê Xwedê Tealan dibîsê ew cenetê Xwedê Tealan dibîsê ji Rebbî xwe hez dike hêsrê dikevine çavan gelê misilmanan. Xwedê Tealan metha wa însanan kirî ew însanî ku ji xofê Xwedê Tealan digirî. Ew însanî ku ji Rebbî xwe hez dike, Pêxemberê me eleyhî selatu weselam ji xofê Rebbil Alemîn digiriya. Li ser nimê digiriya. Pêxember eleyhî selatu weselam dilê xwe yî pirî tenik bû digiriya. Sehabî gişkî werga digiriyan. Niha vê sualê em ji xwe pirs kin çi re em ji xofê Xwedê Teala nagirîn? Çira wextê em ser nimê disekinin tesîr nabin? Bîna ku sehabî tesîr dibûn, bîna ku Pêxember eleyhî selatu weselam ser nimê ku wextê ayetê Xwedê Tealan dixwend sehabî gîl pê digiriyan, ew Qur'ana va Qur'ana û ew Qur'ana yek e, bes dilî me wan ne yek e. Ewana Dilî xwe tije bûn bi ji îmanê. Dilî xwe bi Xwedê da girê didan. Wextê ser nimê xwe disekîniyan, dinê ji dilî xwe derdixistin. Ku wextê diçûne huzûrê Xwedê Tealan, xeyrî kelamê Xwedê Tealan tiştekî da nafikiriyan gelê misilmanan. Dibê heta Ibn Mesûd bê radiyallahu anhu Xwedê jê razî bê. Dibê rokê Pêxember aleyhî selatu weselam hate cem min. Goya Ibn Mesûd ji min re Quranê bixwîne. Ibn Mesûd got ya Resûlallah Quran ser te de hatiye, ser te de nazil e, ez kê ji to ji te re bixwînim. Got bixwîn ya Ibn Mesûd ez hez dikim ji hineke dinê bibîsim Quranê, ez hez dikim ji te bibîsim ya Ibn Mesûd bêje Quranê ji min re bixwîn. Ibn Mesûd jî sewtê xwe pir re xweş bû. Ji Pêxember aleyhî selatu weselam re xwend Quran. Got ez gihîştime ayetekê min got, Xwedê Teala di Quranê wextê dibêje, Ya Hebîbê min ya Muhammed aleyhî selatu weselam, wextê me ummet gişkî top kirin rê qiyametê û tu jî anîn şe'dê li ser wa ummetan ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Kê wa însanan çi karê xwe bê, çi halê xwe bê wê rê qiyametê. Got Ibn Mes'ûd got bes e. Got bisekin Pêxember aleyhî selatu weselam pê re got bisekin. Ibn Mes'ûdê min çavê Pêxember aleyhî selatu weselam va nihêrî. Min dî hêsir dadikevine rê Pêxember aleyhî selatu weselam pê re şil bûne. Seyyidul Xelqî Muhammed aleyhî selatu weselam wextê ku zikrê Xwedê Teala dibû Quran dibû dilî xwe yî tenik bû. Dil ji to tenik dibe. Wextê zikrê Xwedê Teala tê de pir dibe. Wextê îman tê de qewîn dibe. Wextê ew nabe ji xafilan dûm zikrê Xwedê Tealanî tê de ew dilayî tenik e ku wextê zikrê Xwedê Tealan dibe ew qisetek ew we'zek tê gotin pê tesîr dibe. Dibê îman zêde dibe bi taetê. Îman kêm dibe bi gunan gelê misilmanan. Û Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Ew însanî ku çavê xwe hêsrek bibarînê li cem Xwedê Tealan ew hêsra pir re bi qîmet e. Dibê Reculun zekerallaha xaliyen fefadat eynah. Ji heft însanê ku dikevine sê erşê Xwedê Tealan, wextê sî tine xeyrî sê erşê Xwedê Tealan rê qiyametê, Xwedê Teala me ji wan bike. Kî ne Pêxember eleyhî selatu weselam dibê, Reculun zekerallaha xaliyen fefadat eynah, Ew însanekî şev rabû, nimî kir, dua kir, tenî xwe kes wî nabîne. Xeyrî Xwedê Tealan dua kir, ji Xwedê rica kir, tirsî Xwedê Tealan çavê xwe hê ser bariyan. Dibê ew çavana arî cehennemê nabîne Pêxember aleyhî selatû weselam. Ew çavê ku hêsran bikin ji xofê Xwedê Tealan ew çavana arî cehennemê nabînin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatû weselam va hedîsan gî me re dibêje, dibê la yelicun nar ew nakeve cehennemê. Ew însana arî cehennemê nabîne kî ya Resûlallah reculun beka min xeşyetîllah. Ew însanî ku ji tirsê Xwedê Tealan bigirî arî cehennemê nabîne, bînê ku şîr venagere şûna xwe yê berê, Ew jî narê arî cehennemê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje. Pêxember aleyhî selatû weselam sehabî dibêjin Ebdullah dibê radiyallahu anhu dibê ez hatime cem Pêxember aleyhî selatû weselam we huwe yusallî ew nimî dikê ye. Dibê min dît Quranê dixûnê ye û hindirî xwe jî xîskexîsk pê dikeve ji girî. Ew Pêxember eleyhî selatû weselam digiriya li ser nemêdê Pêxember eleyhî selatû weselam sehabî dibêjin. Heta di wê sehabiya Pêxember eleyhî selatû weselam hate cem Ubey bin Ke'b. Pêxember eleyhî selatû weselam got Xwedê Tealan ez şandime cem te Sûretul Beyîne ji te re bixwînim. Dibê Ubey bin Ke'b radiyallahu anhu got ya Resulallah Xwedê nêvî min got Ubey got erê nêve te got Ubey ser Ubey da Sûretul Beyîne bixwîne got Ubey girî neterkan got ez kî me heta Xwedê Teala nêvî min bêje heta Xwedê Teala qala min bike. Divê însanî ku ji xofê Xwedê Teala bigirî, çavê wî arî cehenemê nabînin gelê misilmanan. Heta divê ku wexta wefata Pêxember eleyhî selatû weselam, ew berî wefat ke Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember nikamû raba nimî bikira. Got ya Resûlallah eleyhî selatû weselam, em kê îmam kin, tu nikanî rabî ya Resûlallah sallallahu eleyhî weselem. Got Pêxember eleyhî selatû weselam, emre Ebû Bekr Sidîq got bira ew ji we re îmam bê, qîza xwe got, yanî pîra Pêxember eleyhî selatû weselam qîza Ebû Bekr Sidîq e, got ya Resûlallah Ebû Bekr Sidîq nikane Quranê bixwîne, nikane îmam bê. Damîş nabe ku wextê kelamê Xwedê Tealan dixwînê, wextê ew kelamê Xwedê Tealan dixwînê digirî, elhemê dixwînê digirî, nimê gişk de ji girî milet dengî wî nabîsê. Radiyallahu anhum we erdahum, Xwedê Teala ji wan razî bê. Dil ne tenik bûn, ezemetê Xwedê Tealan ketnê kî, dibê heta rê qiyametê arek radibe, digê ezmanan, dibê Cibrîl hinek av e ser wî arî de dike ew ara vedimire, got Pêxember eleyhî selatû weselam dibê ya Cibrîl va çi bû? Dibê ya Muhammed eleyhî selatû weselam va ava hêsrê çavê ummetê te bûn, ew însanê ku îhane ji xofê Xwedê Tealan digiriyayî, ew însanê ku îhane digiriyayî şev radibûn nimê şevê dikirin nêv destê Xwedê Tealan de digiriyan. Gelê misilmanan girî me got Pêxember eleyhî selatû weselam divê çavê te hêsrekê bibarînin li cem Xwedê Tealan va hêsra pir e bi qedr û qîmet e. Va hêsrê ku ji çavan bikevin va çavana arî cehenimê nabînin Pêxember eleyhî selatû weselam. Gelê misilmanan însan ku nêv destê Xwedê Teala da Ne sekîna, rokê negiriya ke kî çax bîrî gelê misilmanan. Got em negiriya li ser nimê xwe, nêv destê Xwedê Tealan de mana xwe siqintiyak dilî me de heye. Mana xwe siqintiyak dilî me de heye, dilî me hîn îmanê xwe kamil nebîye, hîn îmaneke qewîn neketîkî, hîn zêde ber ve Xwedê Tealan natiye ku wextê va va dilay me got zelûl nebû, Got terik nebû, got negîriya çavê me ji xofê Xwedê Tealan û ji ayetê Xwedê Tealan. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê Seyyîdul Xelq bû, Xwedê Tealan gunê wî gî af kirin, ew digîriya û yê bînê me gunehkar jî wextê em ser nimê disekinin her yek tiştekî de difikire, kesî haca xoce tune got çi ayetê dixwînê ye, giştî rik'etê çendan e. Kesî hacê te ne ku çi Qur'ana kelama Rebbil Alemîn dixwînê ye. Va ayet in. Xwedê Teala gotî lew enzelna hazel Qur'ane ala cebel lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah. Got heger me va kelamê Xwedê Teala Xwedê dibêje va Qur'ana me nazil bikira daxiste ser çiyan çi wê tesîr bibana çi wê pê biyêşaniya Bes dilî însanî bînê me, dilî mu'minan wê tenik e. Dilî îhanî xafil de eşq bî, çiqas Quranê dixwînê, çiqas dibîsê tesîr nake gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me neke ji însanê xafil, bike ew însanê ku kelamê Xwedê Tealan dibîsê. Ew însanê ku çavê xwe hêsran dibarînin ji xofê Xwedê Tealan, Xwedê Teala me ji wan bike înşaellah pê va çava arî cehennemê nebînê fe Xwedê Tealan arî cehennemê dûre mexe înşaellah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mertebake pirre mezin e ku însan Rebbî xwe her ku nas bike Dilî xwe zelûl dibe, ber ve Rebbî xwe tê, ji Rebbî xwe hez dike, ve Xwedê Teala dilî me tenik bike, bi kelamê wî tesîr bibe, çavê me jî hêsran bikin û va çavanan jî arî cehennemê nebîne înşaellah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.